Destpêka min ez bi Sefa Siyadê ez Kurdî dibim. Ji xwe destpêkê eno çend hesabûn yanî û ser zehmetiyê yanî ez bawer im eno Sefa Siyadê wek eno yek xwe dibîne Kurdî dibê. Fa eno zehmetiya zêde na min nekişand. Li vê derê ji sefê şeşa û pê de me giş minhacê me bûne Kurdî. Li vê derê bi Kurdî re taban li vê de ziman jî Îngilîzî û Erebî jî ji me qut nekirin. Fa no ji xwe destpêkê niha yek du sê çar fa no ez baş elmîm Erebî jî û çawa no min jî li ber xwe da ser no ez zimanê Erebî jî ji bîr nekim. Fa no ev jî na no ez bên bêjim no Kurdî hişt no ez dûrî Erebî kevim na. Niha destpêkê min sed ji sedî anî. Dema min wextê xasatan ez bûm bekalorya bi rastî min tiştik nekir. Ji xeyrî no Min xwendina xwe dikir. Ez diçûm niha korsê îngilîzî jî. Fa no qedrê imkan min hewl dida no yanî ez wextê xwe ino îngilîzî û xwendina xwe de derbas bikim. No heta di gel zimanê dayikê bi rastî telîmê no xweş e. Niha em bên ser fîzya, kîmya, elûm telîm li hemû derê ev telîm e xweş e. Ser ziman dimîne rastî zimanê kurdî ê min bi nisbê ji mir gelkî jî xweş bû. Fe no ji mecbûrî va bedel min nedigihand serî.